Gava hawarî ser sera ser çava. Ehmedê Şêx Saleh hûn hemî jî dûrika wî zanin hindik şagirtî wî ne yek jî mamosta Behzad Ehmed tevlî wî bî hûn hemî jî tevlî wî bîn. Ehmedê Şêx Saleh mewaqifê xwe de ne tewand. Gelek kelem jî pêşê de çêkir. Ji vî alî ji vî alî êla axirî. Ez ê ser du nuqta serê ya Ehmedê Şêx Saleh bêjim mesela zimanê Kurdî û Erebî de. Zimanê Erebî wextê dinivîsî yekî bixwenda wê bigote Xwedê ev niza Kurdî. Wextê Kurdî binivîsiya got Xwedê ev niza Erebî. Hingî welê yani pehlewan bî her du zimana de. Şêx Saleh bêjî qesemen min rasiyatî şummi bi emcadina بالدم الطاهر والمهراق من كل شهيد قسما بالثورة الحمراء بكاومي بصلاح وبمحمود وسعيد أنفر البرزاني كردا هم عشاق الجهاد فاستهانوا بالمنايا واستعدوا من جديد نؤمن بالحق فكما بادبي نؤمن بالحق والسلم وتقرير المصير للشعوب نحن منهم دونه لما نريد. Ez ê çend malekî ji helbestekî ya wî ya ser yekîtiyê. Ehmedê Şêx Saleh dibêje ev berî 40-50 salan. Bêje xortên melê ne bêjimar, gêwin nehingin navodar. Serbestî û azadî kar, jînê dixwazim bêhedar. Ew hêvî û gazî dikin, ger em nebin dostê çi kin? Derdê bi dest derman nekin, dê em bimînin mendewar. Hingî me got em westiyan, ta ku biçînê em gihan. Dengê me çû koma cîhan, kesik li me nabişiyan.